Ve nahiya Şêladizê ye ser bi qeza Amêdiyê ve. Yê bazarê kirîn û firotina erd û xaniyan dikin. Piştî prosa aştiyê û çekdanana gerîlayên PKK li vîna kirîn û firotinê li ser parçe erdên vê nahiyeyê peyda bûye. Kesên bazarê pê dikin dibêjin eger li dahatî ev prose bi temamî ser bigirîtin bazar guherînên baştir dê bi xwe ve bînîtin. Bes piştî ew kawdanê çêbûyî şerê manteqê û nerehetiya li manteqê hey gelek bihayê erdî û xaniya hate xarê. Bes sipasî ji bo Xwedê careka dî piştî ev peyvajoya aştiyê elesas dê dest pê ket û dest pê kirî ta radeyekê. Careka dî bihayê hêdî hêdî yê qit'aya radibît û yê xaniyaya radibît û yanî bilind bilindbîneka bi xwe ve dîtî. Barike bozor teqrîben boştir e ji berî nûke. Em bêşik em tu yê qenaetê doynayke û pirûso aştiyê ser bigirîtin. Dê bozor gele boştir lê yetin. Û Şêlozê jî menteqe ku geşt û guzorî ye, alemek hejê diketin, yanî hej menteqê diketin, înşallah bozor dê boştir lê yetin. Berû jî hindek ji xudanên beşeka nivîsîngehên kirîn û firotina erd û xaniyan jî bazarê bi sistî vedibînin. Bar bike kirîn û firotin her wekî xwe ye. Çi guherîn çênebîne. Yanî dirust e pirûsa aştiyê dest pê kirî bes pa bazar her wekî xwe ye. Yanî vê gavê ez pê dihesîm gelek camêra biradera qet'ê kerî. Yanî menteqa ku heyr vê binê maybena Sûyê Şêlazê heta çite hêtî tê. Heta çite Têrêjanê. Yanî qet'e bi du defter kerî. Vê gavê bar bike bi defterekî nabîte pare. Ew mûçe jî tesîrê xwe heye. Çimkî mûçe mesela sê heyva carekê bên alamek ji vê bozara direvîtin. Bes ev berdewamiya mûçe înşallah bêtin û ev întixabat ew piştî întixabat weza çêbît bi zneha Xwedê dê bazar xweştir lê yêtin û û berev boştir dê çîtin. Heta vê radeyê dê çîtin înşallah. Digel destpêkirina prosa aştiyê li devera Şêladizê bi taybetî jî li nahya Şêladizê bi xwe bazarê kirîn û firotina erd û xaniyan li vîn bi xwe ve dîtiye. Hin ji xudanên evan nivîsîngehan dibêjin erd û xaniyan berev giranbûnê ve çûne. Hindê dijî dibêjin buhayê wan her wekî xwe maye. Hin jî dibêjin renge di dahatî de û digel berdewambûna prosa aştiyê bazarê erd û xaniyan berev giranbûnê ve biçîtin. Peyman Berwarî Var Media, nahiya Şêladizê.